Di demekê ku Rûsya nêzîkî 100,000 leşker û alavên leşkeriyên giran li ser sinûrê xwe bi Ukraynayê re kom kirîne, Wezîrê Derveyê Amerîka Antony Blinken roja eyniyê di gel heftayê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov re li Genîva hevdîtin kir, di hewildanek din de ji bo kêmkirina girjî û alozîyan. This was not negotiation, but a candid exchange of concerns. ev ne guftugû bû lê guherîna hindek nîgeranî û hizran bû. Min bi zelalî gote Wezîr Lavrov ku hin mijar û prinsîpên bingehîn hene divê Amerîka û hevalbendên wê biparêzin. Ev yek ji gelê Ukraynayê re vedigere ku mafê wan e bi xwe sibe roja xwe hilbijêrin. Ev ne cihê bazirganiyê ye. Blinken got Amerîka wê binivîsîn bersiva xemên Moskow li ser ewlehiya wî bide û dubare kir ku Amerîka û hevalbendên wê amade ne cizayên giran li ser Moskow bisepînin ger bêt û Rûsya hêrişê bike ser Ukrayna. Lavrov helwesta xwe li dor axiftinên eynê derbirî. Ez nikarim bêjim ku em li ser rêya rastin yan na. Em ê hingê bizanin dema Amerîka bersiva mijarên pêşniyazên me bide. Blinken jî ev peyame bo Rûsya hebû. I suggested to Minister Lavrov, as we have repeatedly, Min ji Birêz Lavrov re pêşniyaz kir. Her wekû me çend caran dubare gotiye. Ger Rûsya bivê cîhanê qeneع bike ku Çin niyazeke xirab hember Ukrayna nîne, wê kêmkirina aloziyan û vegerandina hêzên xwe ji ser sînorê Ukrayna dest pê bike û beşdarbûna guftugûyên dîplomasî bike wek me îro kir. Henry Hale, profesorê zanistên siyasî li zanîngeha George Washington, gote dengê Amerîka biryara dagîrkirina Ukraynayê di destê yek kesî da ye. Ew jî serokê Rûsya Vladimir Putin e. Pirsgirêka mezin ew e ku em bi rastî nizanin ka Putin çi dixwaze. û xuya sîstema siyasî ya Rûsyayê wisa ye ku Wezîrê Derveyê Rûsyayê jî ihtimale nizanibe ew nûneretiya çi dike. Hale ji dengê Amerîka re got di demekê ku cîhan çavedêriyê dike, Putin mijîlê siyasetekê ye ku bi agirî leyîstinê dike û ev yek jî pir metirsîdar e.